6. Milliyetgirî û dewleta netewe. Eger Xwedayê li ser rûyê erdê digere dewleta netewe be, dînê li ser rûyê erdê yê wî Xwedayî jî milliyetgirî ye. Mirov heta van her du têgînan ji aliyê teolojîk û bi awayekî giştîtir ji aliyê sosyolojîk ve ji hev dernexe, rabe modernîteya kapîtalîst bide naskirin wê gelekî kêm bimîne. Divê mirov baş bizane ku tevayiya dînîtiyên bi koka xwe hiyerarşîk û dewlet di modernîteya kapîtalîst de pêşnên wan li şûna teo û teolojiyê weke dewleta netewe û netewperestî hatine bicihkirin. Analîzkirina cîgirtina şûna hev a van her du têgînan wê rûyê rastiyê modernîteyê derxe holê. Dewleta netewe û neteweperestî tevî diyardetiya xwe ya pozîtîvîst hemûyî jî di karaktera herî çor û pûşkirî ya metafizîk de ne. Ji bo bicîanîna kar û sermayeya kapîtalîst têgînên bi sihr ên avzûnkirî ne. Neteweperestî û dewleta netewe guloka têkiliyên diyardeyî ya bi hezaran mitînkarî zordestî û nakokiyan e ku ev têgîn nîşan didin. Ew çend bal kişandine van têgînan û karaktera wan a hegemonîk ji ber têkiliyên desthilatdarî kar û sermayê yên di hinavê xwe de vedişêrin pêk tê. Divê ez careke din destnîşan bikim ku milliyetgirî argumana dînî ya bi tenê ya modernîteyê ye lê Xwedayê jê re xizmetê dike û di bin fermana wî de ye dewleta netewe ye. Eger mirov milliyetgiriyê weke dînê dînan, dewleta netewe jî weke Xwedayê xwedayan şîrove bike wê gelekî hînker be. Ti têgîna bi jiyana civakî re têkiliya xwe heye û diyardeya wê temsîl dike, bi qasî van her du têgînan û guloka têkiliyan ew nîşan didin, nikarin bi awayekî neyînî bandorê li civakê bikin. Di wê hêzê de nîne ku bandorê bike. Di heman demê de ji bo sergirtin û çeloxwarîkirina heqîqetê xwedîhêz nîne. Dewleta netewe û milliyetgirî weke du têgîn û diyardeyên pozîtîvîst, rejîma heqîqeta civakî çeloxwarî dikin û di tariyê de dihêlin. Ji lewra ev her du têgîn di asta herî jor de hêza vê yekê temsîl dikin. Ji awirê şoreşê ve wezîfeya herî girîng a zanista civakî ew e ku hêza çeloxwarîkirin û tarîkirinê ya li ser heqîqeta civakî tasfiye bike. Mêtinkariya sermayê ya roja me ya îro milliyetgirî û dewleta netewe yên bi amûrên ewlekariyê gurç û pêşgirî zanista civakî êsîr kirine û çawa dixwazin wisa bi kar tînin. Marksîzm jî di nava vê de ye. Dewleta netewe ti zanist, îdeolojî û hunerê nekiribe bin fermana xwe nîne. Rohnîbûneke rastî bi analîz û jihevderxistina van her du diyarde û têgihiştinên pozîtîvîst û bi jibihurîna wan dibe. Ji lewra gelekî girîng e ku mirov çavkaniya pirsgirêkên civakî, dewleta netewe û netewperestiyê bibîne û wan weke şeşemîn guloka mezin a pirsgirêkên civakî binirxîne. Her çiqas ew xwe weke hêza çareseriyê ya tevahiya pirsgirêkên civakî bibînin û xwe weke navenda balkêşiyê pêşkêş bikin jî hukmê dîrokî yê ji bo heqîqeta civakî ev e.